Hevpeyvîna li pêş li roja 12 6990 li paytexta Sûrê Şam tev Sekreterê Giştî Partiya Karkerên Kurdistan Berêz Abdullah Ocalan tev Radya Kurdî li Sydney Australya hatiye pêşkêşkirin. Berêz Abdullah Ocalan li ber her tiştî em we zor spas dikin ku we ev firsend da me ta ku em çend pirsyaran li cinabê we bikin. Wekî zanî guhêrandinên mezin hîroj li zor welatên cîhanê bi taybetî li welatên sosyalîst cî digireye. Bîr û baweriya Partiya Karkerên Kurdistan li van guhêrandinên hîroj li herêmê çi heye? Berê suala yekê cawê bidim ji bo yê hatina wa vir di demeka tarîxî doza Kurdistana daha mezin dimeşe û hatina wa vir pir spas dikim û rastî pir memnûn im. Di rojeka baş de ne. Ez dikarim bêm vê rojê Kurd, Kurdistan di tarîxa xwe de gaveka çekirî ne mumkun e paşkeve, ji pêşdeçûniya a me jî di bin serokiya Partiya Karkerên Kurdistan ê her daîmî bi ser keve. Sola yekê Berî ya dastkan bê bikê ji bo Kurdistanê rewşa di alemê de niha çêbûy em baş dibînin. Ev dewletê sosyalîst de xusiyeten va dema nû di salekê de tiştê çêdibin ne ji bo alemê tenê ji bo Kurdistanê tamamen deriyê kilît vedike. Ez karim bêm di şoreşa Oktobr de heta niha deri li ser Kurdistanê kilît bû. Ji gelê alemê de deri ve vebû ji me re kilît bû. Ev jî şexsê Kurdan e veya bê şexsê Kurdan bû. Îşte ez karim bêm ê niha vedibe hev deriyê kilît bûye. Şoreşa Rûsya a zêdeyê 70 salî çêbûy gelek gelê alemê rakir ji bo wan giya serkeftin çêbû. Xusiyeten berî giyan miletê Tirk ji ve şoreşê îstîfade kir, alîkarî jê girt bi herawî ama li ser me jî derê hate girtin. Netîce va ye tiştê niha derdikeve meydanê. Lewratina Amerîka û Sovyet rewşê di alemê de çêdike. Ez bendiya vê bûm. 85 de wexta Gorbaçov hatî min digot eger alem kilît bûye. Eger va kilîta vere ji me re baş e. Pir kes niha diwên sosyalîzm bû kapîtalîzm. Nema baweriyê xwe jî pir dişkeyînin. Ez nema difikirim. Ev sosyalîzma çêbûy pir kêmasiyê xwe hebû. Û heta di pir aliyan de ji sosyalîzmê jî dûr bû di dîtina me de. Belê hin gavên niha çe dikin aliyê paşketinê ne. Ne gavê pêş de ne. Ama sosyalîzma heta niha çêbû jî ji pir aliya ji sosyalîzmê dûr bû. Ji vê şinda sosyalîzmê di dewleta welatê sosyalîst de çêbibe ê hîn di cihê de çêbibe. Hîn rast çêbibe hîn nêzika jiyanê bibe. Belkî na tam dernedikeviye meydanê ye va tesîrê xwe ama pêş de ê derkeve. Di alemê de niha de tesîr mezin çêdiye. Xusûsiyeten helfa Pakta NATO a Varşova ji ortê radibe diya me de. Demeke nêzik de tu qîmeta wan name. Mesela Kurdistanê hebek wexta kilît bû sebeb va NATO Varşova bû. Ve li alemê kilît ev çêkiribûn. Mîzan çêbûbû. Di vê mîzanê de em di bin de fetişî. Tê guhertin ha mîzan, ser vê jî ez bawer dikî netîceyê pir a mezin ê Kurdistanê bibîne. Niha de ade dikevine meydanê gelê Sovyet. Di aliyê demokrasiyê de xort dibine. Ê dewleta sosyalîst hemû tev û va tesîrnayê niha li ser dewletê kapîtalîst jî ê tesîrê ser çê bikiye. Ne wan de jî demokrasî ê pêş de here. Dewleta Tirkiyê dibê di vir de skanê a tewra paş de a heta a faşîst. Va dewleta jî hêleke li aliya xerb li hêleke aliya şerq di bin tesîrê hatine. Roj bi roj yê ji wan tê re wê yê jê demokrasî ye, av demokrasiyê bîne. Di her aliyê de jî ji boy me dikeviyê dema kir nî. Bayan yanî dema ke kin de faşîzmê Tirk, Cumhuriyeta Tirkiye di der de ê di bin tesîrê mezin kerde. Nika bi vî hawî va rejîmê faşîst dimeşîne. Ne di NATOyê de ne li hember dewletê sosyalîst. Ji bo vê ê ê bifeşile, ê yavaş yavaş parçe ev rejîma faşîst ê were hilanîne. Dawiyê eva ke demokratî ê li Tirkiyê jî çêbibe. Rejîmê niha de gav avtinê xurt hene. Tabî di va gava de tesîra wan mezin e. Em zê salê din qalê dikin. Me di Kurdistanê de xebatekî mezin heye. Hev xebata li Tirkiyê demokrasî jî, karê demokrasî jî dimeşîne. Niha de pir tişt çêbûne. Di dema ke kin de ez karim bêm. Hem di Tirkiyê de demokrasiyê pêş da re, yanî sebeba der û a hundir dibe yek, ji Kurdistanê re jî va dibîye temamen demeka nû ye. Em niha di vî alî de ne. Di alemê de tiştê çêdibin di Tirkiyê de. Di demên hîroj de pê Partiya Karkerên Kurdistan gavên mezin ber ve pêş dibe ye, roj bi roj xwe bi hêz dike ye. Bi bîr û baweriya we ji vir ta 10 salên li pêş pirsgirêka Kurd wê li çi qonax de be? Di Newroza sala nodî de gotineka me hêbû, min got kî va salê 10 ê pêşiyê me ev salê Kurdistanê me. Heta tiştekî din min digot em va salê 10 salê pêşiyê me bi salê Kurdan kin. Di vê alemê de di vê dinyê de ji bo Kurdistanekî cihakî çê bikin. Hedefa min va ye, hedefa Partiya Karkerên Kurdistan va ye, rastî jî heta me haziriya me kirî, xebatên me em dikin û alem jî niha qebûl dikiye. Me dengê Kurda bi alemê xist, dost û dijmin Kurdan ha nas dikin. Dijminê Tirk faşîst ne jî ew jî hazir dikin zimanê Kurda serbest bikin. Di pir aliye de serbestiyê bidin. Niha haziriya wan va ye. Ditirsine ê vana me tev ê ji dest neherine we ya em belê bi ser nekevine em ê mehf bûne perîşan bûne ji vê ditirsine. Yoksa hazir e yanî na pir tiştî bi Kurda de. Rastî ez karim na xortî bi bîr bawerî bêm ki yanî Kurd ji vê şinde paş nakevin. Me di tarîxa 70 û 80 de me bingeha avit. Dijmin 12 Eylûlê cawaka mezin da xwest me ji ortê rake. Ne PKK tenê Partiya Karkerên Kurdistan tenê hemû miletê Kurd ji ortê rake. Mabênê 80 û 90 de jî me berxwedaneke mezin çêkir. Li zîndana, li çiya de, di der de. Em serkeftin. Bu vaya dewra didiya, dema didiya. Na dema sisiyan pêşê de. Yani 92 2000. 992 2000. 10 sal. Di va salan de yani ez bi gel re daîmî dibîm. Eger ez hêvim tiştek çê nebe, ez karim niha da sozê bidim kî di va 10 sala de dewlet jî çê dibe. Dewleteke musteqil jî çê dibe. Serbixwe azadî tam, demokratiyet û heta sosyalîst îştirakiyet tam çê dibe. Ez heme ser ez kefîlim ez diyim. Û em tenê jî bingeha me avîtî ê ji Kurdan re di va 10 sala de hîn em negihîştine 2000 seviye ê ji Kurdan re cihakê çê bikin. Pirsa min e dawîn ji cinabê we wekî zanî bi hezaran Kurd ji ber zulm û zordariya dijmin ji ber tunebûn û birçîbûnê li zor welatên Ewropa, Amerîka û Avustralya dijîn gotin û daxwazên te bo wan Kurdên li derva û bi taybetî bo Kurdên li Avustralya çi ye? Rastî tehlîka mirinê a tewra mezin derketina welêt e. Merî derkeve û bêhevî derkeve û rastî mirina tewra xirab e. Ji bo vê Kurdê der di bin zulma dijmin de derketine. Birçî hiştine, bin îşkence de hiştine. Ev siyaseta faşîstê Tirk rastî ji berê zeman bû, di zemanê Osmaniyan de, xusiyeten di zemanê Cumhuriyeta Tirkiye de. Xwest ya Kurd nêne. Pirseke wan e, digot me Kurd kuştin kirine bin erde, serî jî me beton kir, careke din nikan derkevin. Wexta zîndana Diyarbekirê de hevala ket derketine mehkeme, got vana beton çirandin, serê xwe rakirin. Berxwedana ma zîndanê wer deng da. Hev qestê dijmin bû. Ê kuştî kuşt, kirî bin erde, ê revandî revand û welat jî nema çû. Xebatê me tewre mezin di van salan bû. Ê li der, xusiyeten min bi xwe ders hîro 11 sala tiji dikir, dikeve 12 sala li der. Ji bo çi û zanî rastî vegerandina welat çêdibe. Di vir de, di Erebîstanê de me cihekî herî biçûk ji xwe re dît. Karekî mezin bi çêkir. Ez karim bêm yanî nîvî Kurdan zêde ji Kurdistana mezin reviya çû der. Careke din jî venegere. Ermen wer bûn hûn zanin niha îmkan tune yek ermen nêşt. Wekî din jî Rum revandi dan nikarin vegerîne. Filistîn jî ji Filistînê reviyan nikarin hatî kevin. Û di pir ciha de va tehlîka li ser mileta çêbû, li ser me jî çêbû, di vê demê de rastî tehlîka merî derkevû careke din derkevû. Em li hember vê sekinî. Xebatê min î tewra mezin vegerandina ser welêt. Niha ez dikarim bêm kî yanî me di welêt de cih girt. Di çiyê Kurdistanê de bi sîlah, di berxwedaneke mezin me cihê xwe girt. Ne bi şerê çekdarî tenê, di bajara de jî du sal, sala nodî de rastî ser helandinê mezin çêbû. Bi berî giyan di Cizîrê de, di Nuseybînê de û hemû bajarê Kurdistanê de jî serhildan rastî xort bû. Yanî bajar jî em dikarin bêjin du sal kete şoreşê, gund kî tê de ne. Û derê welêt jî ez dikarim bêm kî yanî niha bi dûr baweriyeka mezin vegerandina li serî welêt. Fikra wana li serî welêt e. Ew temamen şoreşa Kurdistanê ne. Tehlîka merinê ez dikarim bêm ji bo Kurdê der jî joltê re bû. Hewla jî niha li ser welatparêziyê karê xwe dikin. Xusiyeten li Ewropa bi sedhezaran. Li Erebistanê, li Afrîka, li Asya, heta li Amerîka û li Awistralyayê jî hûn tên. Hûn li me wayî dinêre hûn kî kar dikine ji bo Kurdistanê, ne hindike waya. Nêzik milyonekî însan Kurd li der ji bo welatparêziyê karê xwe dikiye. Wayî ji quweteka mezin e. Ez ji bo van Kurdan re dikarim bêm kî welatê xwe ji bîr mekin. Welat tune be namûs radibe ji ortê. Şeref radibe. Temamen. Bira her tişt ji dest meriya here ama mesela welêt ji dest meriya mere. Niha ji we giyan re mesela welêt tê. Di welat de şoreşeka mezin çê dimeşî. Rastî vê şoreşê niha ji Kurdan re cihê girtî. Dêm di alemê de jî ê cihê çê bike. Hûn jî Kurdê der. Rastî ji vê şin de baweriyeka xurt li ser karî welatparêzî bisekine. Va îmkanan nû dest me dikevî. Ne dike îmkanê der. Ji bo Kurdistanê her Kurd kare karekî mezin bike. Nerê mîna berê bi min çi dibe? Na. Bi meriya pir tişt dibe. Ez tim tecrûba xwe mîsal dibînim ji bo milet re. Tenê hûn bi salan jî tenê hûn. Kes newî dor min keta. Niha milyonan ez bêm rabin, rabin ez bêm bimirin dimirin. Û xas girêdana bi serwîtî ye. Yanî yekî tenê bi baweriyek kane pir tişta çê bike. Mîsala min. Hûn kî karin çê bikin? Kurd ew wan va îmkana dest xistine. Ji bo vê Kurdê der rastî di çêbûna hebûna Kurdistanê de ji bo Kurdistaneke serbixwe û nû çêkirinê de kanin karekî mezin bikin. Na hûn dikine ez ê nekêne hîn xwe bi karê xwe bikin. Di her alî de bikin. Dilxwaziye de bigirin karê maddiyat. Sekreterê Giştî Partiya Karkerên Kurdistan Berêz Abdullah Ocalan li dawî em we gelek spas dikin, ji dil de we spas dikin, karê we pîroz dikin, eger li dawî hezekî tiştekî din bê jî kerem ke. Duyem hatina we pir spas dikim û di şexsê we de jî hem Kurdê Avustralya rastî xusûsiyeten. Pir pir silam dikim. Dost gelekê ne li vir. Xwe bi yek kin. Înşellah firsend hebe di her deman de di radyoya we de jî ez bawer im kî em van bikin. Dîsa jî pir spas dikim.